Niha jî berpirsê Encûmenên Xwecehî di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Mihsin Tahir ji Qamişloyê li gel me ye. Belê mamoste Mihsin dem baş. Mamoste Mihsin eger tu dengê min dibihîze we çi biryar di civîna xwe ya ku di navbera encûmenên xwecehî hatibû lidarxistin we çi biryar stend? Belê, wek we da xuyakirin di rapora xwe de Encûmenê Xwecehî di rêya ofîsa xwe re mehane dirûnê. Karê wê ew e ku wek nexşerê ji xwe re dideynê karê yanî meha pêş li ser wî wê bingehê karê xwe dike. Ji xwe îro ev bû mijara em tê de em li ser sekinîn. Meha ço, em li ser kar û barê meha ço sekinîn, wek Encûmenê Xwecehî li her derî bi çi rengî karê xwe kirin, kêmasî û û çalakiyê xwe bi çi rengî bi rê ve birin. Her wesa me wek nexşerêkî jî ji xwe re danî ji meha bê re ku em li ser bimeşin, wek Encûmenê Xwecehî li her derî li seranserê Kurdistana Sûrî ku li ser wê nexşerê bimeşin. Divê divê di vî alî de wek komcivîna me destpêkê de rewşa siyasî li Sûrî û herwesa rewşa Cinêfê û herwesa rewşa navxweyî li Kurdistana Sûrî em guftogo dikin û em dikin biryarna ew dibe nexşerê ji me re. Ya dî jî me hewl da û me biryar stand ku em gor emîndariya giştî gor biryara wê jî, Em çardehê heyvê roja şemî saet şeşê êvarî hemû encûmenê xwecehî li seranserê Kurdistana Sûrî em seknekî bikin yan go îtîsamekî bikin ji ber rêkeftina Saykizbîko ya go cara duwemî Kurdistan kir parçe piştî rêkeftina Çaldîran. Ji ber vê yekê em ê hewl bidin hemû îmkanatê xwe ku em dijî wê rêkeftinê derkevin û em xwedî li miletê xwe derkevin û em bêjin ew xelkê ku ew rêkeftin çêkiriye û tenfîz kiriye, tetbîq kiriye ser erdê, em bêjin gelek Îtîzarê ji miletê Kurd bikin ji ber ku mixabinîkî mezin derheqa gelê me de standin, xelkê me kirin çar parçe û êdî gerek mafê miletê Kurd lê mijûl bibin û li Cinêv taybet evê heyfê li ser Kurda rakin û nexasim mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî. Belê mamoste Mihsin ev sekna ku te behsa wê kiriya ku hûn ê çardê mehê li tevahiya Kurdistana Sûriyê li dar bixin, we çi amadekarî ji bo wê kiriye? Em wek Encûmenê Xwecehî li seranserê Kurdistana Sûrî û bi taybet li Cezîra Kurdî 14 encûmenê me yê xwecehî hene, em ê 14 çalakiya bikin wê rojê de û em ê saet şeşê êvarê seknekî bikin û em ê slogan û şîaratê xwe jî diyar bikin û em ê ragihandinê em ê amade kin û dawe bikin ku em ji xelkê re bidin naskirin ku ne tenê miletê Kurd li ji ber wê rêkeftinê xisar daniye, hemû miletê û pêkhatê mentiqê xisar danî ji bo rêkeftina Sykes-Picot. Ji ber vê yekê jî hemû pêkhatê deverê, hemû pêkhatê herêmî û navdewletî îro berpirsiyar in ber wê rêkeftina ku di heqê Kurda û heqê miletê deverê de hat kirin ku careka dî saxlem bikin û rêkeftinek dî muxalefeta wê ya ku xelkê Kurd tê de insaf dibe û xelk hemû tê de cihê xwe digirê yek ya dua jî ku Sûriyek nû bînin meydanê paşerojê de Sûriyek îttîhadî hevgirtî mafê miletê Kurd tê de cîbecî bibe. Belê mamoste Mihsin, Emîndariya Giştî ya ENKS'ê her wiha civîna xwe li dar xist û daxuyaniyek di dawiya wê civînê de belav kir. Tê de hatibû ku ewan li ser kiryarên PYD'ê guftûgo kirine. Baş e hûn wekû ENKS'ê beramberî van kiryarên PYD'ê hûn ê çi bikin we çi biryar standiye? Destpêkê de ev kiryarê dibin nakevin bin berjewendiyê. Tevgera siyasî û xelkê Kurdistana Sûrî yek, her wisa nakevin bin berjewendiyê yekrêziya tevgera siyasî de. Her wisa. Ev kiryarê dibin nexasim leşkeriya neçar û bo xelkê ji kolana dibin, xorta ji kolana didin hev û dibin û heyva wa perwerdek dikin. Em bêjin gelo eger hûn vê tabê û vê xisarê dibînin û xelkê dihêlin xelkek penaber bibê, çima hûn vê dikin? Rêkî kintir heye. Wa bi hezara pêşmergeyê roj, pêşmergeyê enekesê wa ser sînorê Kurdistanê amade ne. Ku berevaniya me teva bikin, berevaniya xakê xwe bikin, vê zehmetiyê nebînin, xelkê negirin, wa bi hezara hene û têra me dikin, têra berevaniyê dikin. Eger hûn rê bidin wa pêşmerga, ne hewce ye hûn vê xelkekî bi vî rengî aloz bikin, xelkekî deh bidin ku pişta xwe bidê Kurdistanê û berê xwe bidê sînora. Ji ber vê yekî dîsa daxwaza me û bangewaziya me ew e ku rê li pêşiya. Pêşmergê roj vebin, ew pêşmergê ku îro ene kesê xwediyê wê ye û werin berevaniya xaka Kurdistanê bikin. Êdî wext nîne heta xelkekî bigirin, xortekî bigirin û amade kin û perwerde kin û ew xortê ha bi ne rêgek ne bi rengekî saxlem herê bikevê meydana şer de. Wa xelkek heye, pêşmergek heye xwediyê. Tecribek dirêj e, xwediyê nimûnek herî serkeftî ye di berevaniya xaka Kurdistanê de di bamberê teror û DAIŞ de ber ew rê ji ware vebê, em ê wext jî îxtîsar kin û em ê cihd jî îxtîsar kin û em ê xelkê xwe jî bihêlin ku penaber nebin û xortê me xwendina xwe û li ser xaka Kurdistana xwe bimînin. Belê mamoste Mihsin Tahir berpirsê Encûmenên Xwecehî di Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê gelekî spas li ser zanyariyên te.